Piştî berferehbûna liv û tevgera dîplomatîk a Amerîkayê li Rojavayê Kurdistanê, aliyên siyasî behsa hewlên nêzîkkirina Rêveberiya Xweser û opozisyona Sûriyê dikin. Ji aliyê Encûmena Niştimanî ya Kurd ve Ehmed Icê serkirdeyê Partiya Çep a Demokrat ji Rûdaw re got, Amerîka hewl dide opozisyona Sûriyê û Rêveberiya Xweser nêzîkî hev bike. Anha Amerîkî hewl didin ku nêzîkbûnekê di navbera opozisyona Sûriyê ku Encûmena Niştimanî Kurd beşek jê ye û digel Rêveberiya Xweser nêzîkbûnekê peyda bike. Ev yek bêguman rê li ber çareseriyek tevayî ji bo Sûriyê li gor biryara navnetewî 2254. Li ser asta serbazî jî hêzên Amerîkayê tevger û liva xwe li bakurê rojavayê Sûriyê zêde kirine. Hin çavdêr behsa egera çalakkirina hin grûpên çekdar ji derveyî Hesedê dikin. Di vê derbarê de Doktor Sebrî Yûsif serkirdeyê Partiya Wîfaq ku beşeke ji Mesedê ji Rûdawê re got, Ne Amerîka û ne jî Hesedê hebûna hêzeke serbixwe li navçeyê qebûl nakin. Ez bawer nakim hêzek dîtir li berambera hêza Qesedê li Şerqî Ferêt bê damezrandin ji ber ji ber ji ber pêşerojê nebe alozî di mabîna her du hêza de. Yanî Amerîkê qet qebûl nakin hêzek dîtir an hêz Beşin dîtir hebin. Demî qesadê bibin ok. Bes ji xeyrî wê ino hêzik dîtir beramberî qesadê çê bibe û ew hêz cuda bê îdara wê û îdara qesadê cuda bê eva di baweriyê min de Emerîkî qebûl nakin û qesadê jî qebûl nake.